I checked my watch. There were still 10 minutes left before Gülten's arrival. When I had first called her school and spoke to her, I was in a quandary, not knowing how to introduce myself to her and what to say. She recognized me at once. She calmly listened to me and didn't say no, as if she were not at all baffled. Having bought my ticket 2 days before I said to her that I intended to visit, she became slightly anxious and was at a loss for words, as if she had forgotten that there were ever such a plan, and told me she wondered whether there was any point in discussing that matter again. According to her, the damage had been done, and she was ready to forget all that happened. Nevertheless, having eventually dropped the subject in a kind manner, in the end she agreed that I should come. As I kept waiting for her, time was hanging heavy on my hands. I was ceaselessly and rapidly drinking tea, curious to know how she would greet me when she saw me. Bikhairati, luze berçavka xoş berçavê xwe rakir. Bir nava serê xwe derbasî aliyê dî, ser kursiya ku min jê re kişand. Porewê jêra wan soravî û ji para wek dûvê hespan hatibû girêdan. Rengê şerîteke rip rast piştavê dikir du cî û bi zindeganî û pêldekariyeke ne bawerbar dîsyal beramberî fanereyê tenekî spî ku rismekî grotesk ê lehengekî kartonfilî malpêşiya wê hebû. Sersam bûm ji nerîna çavên wê yên şibiyên jinên hoza desanê yan ron, beraq mîna xarên sindoqî, mîna şûşeyek ava li ber sîtavka rojak li lûtkeya çiyayekî bilind û berfîn diçû ava. Heç ku siya tu herfeke nivîskî nedabe wan, xezkên tu hevokekê leylanên bed jê nebiribin, nakokî, dubendî û çiravelkên ramanî roniya wan fahş nekiribe. Valayiyeke mirar nekişiya be bîbikên wê ji gotinên ku hevdû temam nedkirin û qelemekî çi qas ewlişûnekê li hev civan dibin jî alemê de ji hev dûr û belewela bûn. Ne kontakt lens bin gidî, me telmam ku toz û xweliya demê girtibû ser xeyal û bîreweriyên min jî. Yên ku ew qas ji wan bawer bûm û min guman nedikir çennikekê şaş bibim. Tê giştim ku berê qet neşiya bûm li nava çavên wê binêrim. Bi germ û guriya binê ariyê hesiyam. Çûm temenekî ku vê carê ne xeyal û bîreweriyan lê rastiyan û nihayê ez dibirim. Min his kir ku dê nebe. Min his kir ku heta wê deqê min her dizanî ku hergîz dê nebe. Heyrîm ji bextê xwe ku ji bo tiştekî ku dê tu carî nebe firsateke dî dabû min. Belkî min berê têr hez nekiribû. Diviya bijaneke mezintir a ku bide dilê min careke dî aşiq bibim û agirê nîvgulxwelî mabû car dî geş bibe. Heta ku tê de bi temamî bişewtim.